Nuhajiya me berê xwe bidina Qamişloyê û li şûna mangirtinê Birêz Şemdî Nebî serokê xwecihiya nekesa ji Qamişlo mîvanê me ne diriya Skype da Birêz Şemdîn tu bixêra TV bultenê mangirtina wa niha çawa birêva dişe. Destekê Rêzû Silav Amî weke tedaxuya kirin ewa pêşinda îro sibê li bajarê Qamişlo dest pê kir piştî ku sekreterê Partî Demokratê Kurdistan Mamoste Saûd Mela biryar da hemî ofîsên pedekesê li bajar û bajarokên Rojavayê Kurdistanê lê êma wekin cumana xwecihê rojhilatê Qamişlo me biryar hebû ku em têkevne girabûne birçîbûnê de heta govangirt me zindanê peyê de berdin. Rastî heya an hekê rewşa me baş e em tê de derbas dibin û man hekê li cihê gravbûne birçîbûnê ne û xurt hemil vir hazirin û rewşa me tundrustî jî kê baş e û em dekarê xwed heta vêkêlîkê berdewam. Li aliyekî yedinê ti bersev tu vedeng ji aliyê rêveberiya Xweser an kesekî ji aliyê asayîşê ve nêzîkî we nebûn da ku dest bi gotûbêjeke bikin, xwastekî we nas bikin çi ne? Heta an hekê vêkêlîkê kes nehatiye, ne kes hatiye bi ser me de û ne kesê êşê xwe ji me aniye û nehatine ev firs jî kê nekirine. Ji bilî Qamişlo çalakiyên we li kê derê hîn li dar dikevin wê heta kengî çalakiyên we berdewam bin, çimkî mangirtin jî heye û gereva birçîbûnê jî heye. Çalakvanî ji xwe li qam gravbûna birçîbûnê bes li ofîsa Encûmena Xwecihî Rojhilatê Qamişloyê ew biryar ji Encûmena Xwecihî bû, ne ji Encûmena giştî bû yan ana kesî. Li Partî Demokratê Kurdistan û piştre Partiya Yekitî jî kê tevlî wanakê bû wek beyanek tedamûnî derxist bû wanakê re ew al derikê derketin, ew al çalaxa derketin, dirbêsiyê derketin, li Qamişlo di cihê derketin. Ez bawerim li we bajarê dî jî kê derketine ji bo tedamûnê, ji bo berdana van xorta, ji bo rahetiya va însana em zanibin cihêwar ku ye çima wana naberdin ji bo mafê mirova li jiyanê deng bigêwanake û tedaxul bikin ev munezamatên mujtema medenî û partiyên kurdistanî li Kurdistanê wek Partî Demokratê Kurdistan wek Yekîtî Niştimanî Kurdistan. Belê gelek spasiya te dikim, serokê xwecihiya nekesa ji Qamişlo Birêz Şemdîn Nebî.